Hûn gudariya Radyoyê Riya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyoyê Riya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê 25 çile ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Roja 21 Çileyê 2020 an karên pênciyamîn Karbenda Aboriya Cîhanê li Davosê dest pê kir ku tê de 224 panêl û hevdîtin û civînên fermî encam dan û 774 beşdar ji gotaran pêşkêş kirin yan jî panêlan de amade bûn. Davosê îsal heft pirsên cîhanê hatin gotûbêjkirin. Germbûna zemînê, sedemên şevitandina beşek ji daristanên Awustralyayê û Amazonê, aloziyên di navbera Amerîka û Îranê mezintirîn pirsên korbendê bûn. Korbenda Aboriya Cîhanê li Davosê ji aliyê Klaus Schwab ve sala 1971 an hat damezrandin û salane bi rê ve diçe. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bi xwendinake fermî beşdarî Korbenda Aboriya Cîhanê ya Davosê bû. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê Amerîkayê Donald Trump çarşemî 22 Çileyê 2020 an çarçoveyê Korbenda Aborî ya Cîhanê Davosê de hevdîtin pêk anîn. Civîna navbera Nêçîrvan Barzanî û Donald Trump saeta yekê kêmî deh deqa dest pê kir û dema 40 deqeyan dom kir. Di civînê de Şêwirmendê Asayîşa Niştîmanî ya Amerîkayê Robert Charles O'Brien û şandeke Herêma Kurdistanê beşdar bûn. Serok Nêçîrvan Barzanî û Trump di vê hevdîtinê de behsa rewşa Herêma Kurdistanê, Iraqê her wiha rewşa Sûrî gotûbêj kirin. Civîna navbera Nêçîrvan Barzanî û Donald Trump Davosê demekê de ye ku aloziyeke mezin li navçeya Rojhilata Navîn heye. Di çerçoveya Korbenda Aborî ya Cîhanî Davosê piştî nîvra çarşemê 22 Çileyê Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê hevdîtinek li gel Umer El-Razaz Serokê Wezîrê Urdunê encam da. Her du aliyan pêşhatên rewşa Iraqê û deverê bi giştî û pêşxistina pêwendiyên Iraq û Herêma Kurdistanê li gel Urdunê, hewlên aramkirina rewşa aloza deverê, metirsiyên terorê û giringiya berdewamiya erkê peywaniya navdewletî dijî terorê û çend pirsên din ku cihê Giringiya her du aliyan bûn hat gengeşekirin. Her li berdewamiya civînê li Davosê Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li gel Mîr Feysal Bîn Ferhan El Seûd Wezîrê Derve ya Şaygeya Erebistana Saûdî civiya. Civînê di pêwendiyên Erebistana Saûdî li gel Iraq Herêma Kurdistanê rewşa deverê giştî û metirsiyên careke din serhildana terorê rola Herêma Kurdistanê hat gengeşekirin. Têjayê hevdîtinên xwe yên di roja duyam ya Korbenda Aboriya Cîhanê li Davosê de Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi wayekî cuda bi Serokê Efxanistanê Eşref Xenî û Serokê Azerbaycanê Îlham Alîyev re civiya. Navenda Rahênankirina ya Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê radigihîne, Ti cîke wek Herêma Kurdistanê zemîna li bar ji hevpeymanê re peyda nekirê ji bo karê xwe encam bide. Di rêûrismekê de berpirsyarê Navenda Hewlêrê ya Rahênankirin û Hevanhengiyê Kolonel Gulsepê Levanto piştî heft mehan erkê xwe bi dawî kir û fermandarekî din cihê wî girt. Berpirsê Navenda Rahênenê ya Hevpeymaniya Navdewletî General Paolo Attilio di merasîmê de got, Spas ji berpirsên Herêma Kurdistanê re ku baştirîn rewş amade kirine heta hêzên hevpeymanan erkên xwe bi cî bikin. Navenda Kurdistan bo rahênan û Hevanhengiyê rahênenê pêzên pêşmerge û zêrewan dike û dikarin bibêjin ev serkeftirîn navenda hevpeymanên me bû. Berpirsê navenda Hevlêrê ya rahênankirin û hevanhengiyê re giyan teweya rahênankirina pêza pêşmerge dest pê kiriye û hêzên wan jî heta demekî nediyar Kurdistanê dimînin. Ji alî xwe ve birîkarê Wezareta Pêşmerge Serbest Lezgîn di rê Rûsmê de gotarek pêşkêş kir û red kir ku tu awayî razî nabin Hêzên hevpeyman ji Iraqê vekişin. Derçûyên kolêcan yên Kurd li Kerkûkê li dijî tayînkirina derçûyên pêkhatayên din xwe pêşan didin û dibêjin sitem li Kurd hatiye kirin. Li gor zanyariyan bi biryara parêzgerê sepandî yê Kerkûkê û pevbeşî li gel Rêveberiya Perwerdeyê ya Kerkûkê koma 2885 karmendên perwerdeyê 1850 karmendên perwerdeyê ji pêkhatayên Ereb hatine kifşkirin. Li berê jî 500 karmend ji Kurd û hejmarek din jî ji pêkhatayên Tirkmen hatine kifşkirin. Derçûyên zanîngehên yê Kurd du roj berê wê li berevaya perwerde li Kerkûkê nerazîbûna xwe nîşan dan û ji destpêkê ve alozî di bera xwepêşandaran û hêzên ewlehî de derket. Piştre jî xwepêşanderan Hêk avêtin avayiya perwerdehiya Kerkûkê. Hat zanîn heta niha derçûyên zanîngehan kombûna xwe berdevan in û bi xwe dibêjin heta daxwazên wan bi cî nebin ji vir naçin. Ameje bi vê jî da daxwaza derçûyên ev e yan hejmareke zêdetir ji Kurdan bêne tayînkirin wek pêkhatayên din yan jî fermana tayînkirinê bê hilweşandin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriyê Demokrat Mazlûm Kobanî ragihand, Yektiya Netewî ya Kurd tiştekî gelek giring e, taybet rewşa niha ya Rojavayê Kurdistanê de. Mazlûm Kobanî her wiha got, Niha proseyeke nû ya çareserkirinê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Divê nûnerên tevaya aliyên siyasî yên Kurdên Sûriyê di nava Hêzên Sûriyê Demokratîk de hebin. Fermandarê Giştî yê SDê diyar kir, nabe tenê PYD danûstandinên li gel Şamê de bibe nûner. Ew li ser vê bingehê li gel aliyên siyasî civiyane ku yên kesî jî di nav de ye û tevayan aliyan jî amadebûna xwe ji wê yekê re nîşan dane. General Mazlûm Kobanî tevpêwînekî de dibêje yên kesî daxwaza hinek tedbîrên taybet kiriye û wan jî ev bi cî kirine û di wê çarçovayê de yên kesî daxwaz kiriye ku bi wayekî azad karê xwe li Rojavaya Kurdistanê bikin. Yên kesî daxwaza azadkirina zîndaniyan kiriye wan jî bi cî kiriye. Mazlûm Kobanî dibêje jî, Mijara ku maye tenê mijara kesên windayî ye û piştî ku Rêveberiya Xweser û HSD hatine avakirin tu kesek winda nebûye. Mazlûm Kobanî got jî demên derbasbûyî de di navbînkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê van sê rêkeftin gel YNKSê îmze kirine lê tu yek ji wan nehatine bicîkirin. Ev mijarên ku YNKSê behsa wan dike beriya HSD bûne lema li pêşiya rêkeftinên nû tu astengiyek çênabe. Mezlûm Kobanî derbarê rola Herêma Kurdistanê ya dubare navbînkariyê de jî got, Bêguman û bi taybetî Nêçîrvan Barzanî dikare vê rolê bibîne. Dibêje ew li gel Serokê Herêma Kurdistanê axiviye û ev jî razî bûye ku alîkariyê bike. Fermandarê Giştî yê SDR wiha dibêje, Serok Mesûd Barzanî jî di vî warî de axaftinên erênî kirine. Mezlûm Kobanî got wê demekî nêzîk de konferansekê li ser Yekitî Rojavaya Kurdistanê li dar bixin. Siyasetmedarê Kurd û parlamentarê Sûrî ragihand ku bi darbêkariya Rûsyê danûstandin navbera hêzên Sûrî Demokratîk û hikûmeta Sûrî de dest pê bikin. Piştî ku Rêveberiya Şamê ragihandibû ku wan danûstandin dane rawestandin, siyasetmedarê Kurd û endamê Parlamentoya Sûriyê Omer Osê ragihand ku dê danûstandinên di navbera hikûmeta Sûrî û fermandarên HSD di rojên pêş de wê li Şamê dest pê bikin. Osê da zanîn ku hevdanên di navbera rejîmê û HSDê de atmosfereke erênî de derbas dibin û ji bo wê yekê demeke dirêj e xebat tên meşandin. Wezîrê Derve yê Sûriyê Welîd Mualîm diyar kiribû ku ji ber polîtîkayên guherbar yên hêzên Kurdî danûstandin navbera Şamê û Yekînayên Parastina Gel de bêyî ku bigihîjin encamekê bi dawî hatibûn. Rojavayê Kurdistanê hêzeke Amerîkî li ser ya Qamişlo Dêrîk rê li ber karwanekê hêzên Rûsyê girt û ev hêz paş de şand. Ev demek e ku li Rojavayê Kurdistanê hêzên Amerîkî û Rûsî li ber hev rê digirin. Herî dawî li ser ya Qamişlo Dêrîk nêzîkî gundê Gir Ziryatê hêza Amerîkî rê li ber karwanekê hêzên Rûsî girt û nehişt derbasî Dêrîkê bibin. Pişt re rê li ber karwana Rûsî ji aliyên serbazên Amerîkî ve hat girtin û evan neçar bûn ku paş de vegerin. Demên derbasbûyî de hêzên Rûsî çend caran heya Sêmalka çûbûn. Lê vê dawiyê hêzên Rûsî ji aliyê Amerîkayê ve hatiye rawestandin û rê nehatiye dayîn ku dewriyê xwe berdewam bikin. Ev cara siyamîn e ku serbazên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê rê li ber Rûsyayê digire ku nahêle derbasî cihên ku bîrên petrolê lê hene. Tirkiye hêzên zêdetir li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi cî dike. Gelek hêz û alav otomobîlên ji serbazî ku ji deverên cuda yên Tirkiyê hatibûn şandin, gihîştin Kilîsê. Li gor agahiyan hêzên hatine şandin Rojavayê Kurdistanê deverên bin kontrola Tirkiyê bên cîbicîkirin. Hêzên artêşa Tirk bi sûdê êrîşê yê artêşa Osmaniyan di nav hin bajaran re derbas bûn. Hat ragihandin di karwana serbazî de hêzên komando, otomobîlên zirêpoş bi cûreya kirpî û otomobîlên serbazî hene. Di encama teqînekê li bajarê Girê Spî de hejmarek ji serbazên artêşa Tirkiyê û çekdarên ser bê ve hatin kuştin. Ajansa Sana ya Sûrî ya fermî belav kir, teqînek li gundê Hemam Tirkmen yê li başûrê Girê Spî rû da û di encamê de hejmarek ji serbazên Tirkî û çekdarên ser bê ve hatin kuştin. Li gorî wê ajansê teqîn bi rê otomobîleke bombekirî rû daye. Pêştir jî çend teqîn bi rê otomobîlê bombekirî li navçeyên Girê Spî û Serêkaniyê rû dane. Tirkiye û çekdarên ser vê Hêzên Sûriyê Demokratîk bi encamdana van teqînan tomatbar dike. Ji aliyê xwe ve jî HSD artêşa Tirkiyê di ber teqînan de berpirsyar dibîne û dibêje armanca Tirkiyê ji encamdana teqînan ew e rewşa ewlehiyê xirabtir bike û xelkê deverê neçar bibe koçber bibe. Li gor çavkaniyên herêmî roja çarşemê rojhilatê Dêrezor di navbera hêzeke HSD û komeke çekdar de li gundê Ebû El Xeşeb rojhilatê Dêrezorê pêvçûn derketiye. Li gor heman çavkaniyan di encama pêvçûnan de ku çekên sivik tê de hatine bikaranîn du şervanên HSD'ê canê xwe ji dest dane. Çavkaniyên herêmî diyar dikin ku tê texmînkirin ku ev koma çekdar girêdayî rêxistina DAIŞ'ê be. Çavkaniyên ser PSD'ê didin zanîn ku çalakiyên xaneyên raketî yên DAIŞ'ê li navçeyên Rojhilatê Dêrezor hene, lema ev car bi car operasyon dijî van koman li navçeyê encam didin. Berî du salan û di bîstê çileyê 2018 de artêşa Tirkî û grûpên çekdar yên ser vê ve êrîşî ser Efrînê kirin û piştî şerê 58 rojan Efrîn hat dagirkirin. Di encama dagirkirina Efrînê de zêdetir ji hezar welatiyên Kurd yên Efrînî şehîd û birîndar bûn. Zêdetir ji 250,000 welatî jî bi neçarî der bi der bûn. Piştî du salan ji dagirkirinê jî hîn bi pêkirinên mirovî berdevan in û bi hezaran welatiyên Efrînê hatine revandin. Roja bîstê çileyê 2018 artêşa Tirkiyê bi top û mûşekan gund û navçeyên Efrînê, Raço, Şiyê, Bilbilê, Şera, Cidirêsê, Mabeta û Şêreva topbaran û bombebaran kirin û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê di bin fermana artêşa Tirkiyê de kar dikin, dest bi êrîşa bejayî li ser Efrînê kirin. Di êrîşê de malên sivîlan, dibistan, avayên fermî, nexweşxane, mizgeft, cihên dîrokî û pîroz û jêrxanaya Efrînê hatin bombebarankirin û wêrankirin. Ji ber êrîşê û li gor amarên hatine ragihandin, zêdetir ji 300 welatiyên Efrînê yên sivîl şehîd bûn û zêdetir ji 700 sivîlan jî birîndar bûn. Her wiha zêdetir ji 250,000 Efrînî jî bi neçarî koçber û derb-der bûn. Beşek mezin ji wan li gundên navbera Efrîn û Helebê de man û beşeke din jî heman deverê di kampan de hatin cîkirin. Ji roja hejdê Adarê we welatiyên Efrînê di metirsî û di bin gefê de dijîn. Bi sebeba standina pereyan ji malbetên Efrînê bi hezaran xort û keçên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve hatin û tên revandin û rastî eşkenceyan tên. Li gorî amarên çalakvanan zêdetir ji 7000 welatiyên Efrînê di vê heyama borî de hatine revandin û heta niha çarenivîsa zêdetir ji 2000 welatiyan nediyar e. Her wiha bi hezaran Erebên Xutaya Şamê, parêzgeha Îdlîbê û navçeya cuda yên Sûriyê li Efrînê di mal û milkên Kurdan de tên bicîkirin û bi sedhezaran darên zeytûnan hatine desteserkirin û bi hezaran darên zeytûn û mêveyan hatine hilkirin û qutkirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kiriye artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar zêdetir ji 42 ciyên şûnwarî, girên dîrokî û mezargehên olî kolane û zêdetir ji 20,000 perçeyên entîkan dizîne û veguhastine Tirkiyê. Efrînê gelek cihên dîrokî hene. Ji bilî Keleha Hûrî, Keleha Samanê, Şikefta Dudarî, Kenîşeya Mermaron û bi dehan şûnwarên din. Nêzîkî 25 girên dîrokî hene û piraniya wan li ber çemê Efrînê rêzkirî ne ku dîroka wan vedigere hezar heta 2000 berî zayînê. Piraniya van balavên kolandinê hatine kolandin û têkdan û grûpên çekdar beşek ji wan jî kirine navendên serbazî. Çar mûşek li nava bajarê Efrînê ketin û di encamê de zarokekî û jinekî canê xwe ji dest dan. Ji derekî ji nava bajarê Efrînê re giyand roja duşemê dema nîvro çar top li nêzîkî taxa Vêlat ya Efrînê ketin û di encamê de zarokekî û jinekî canê xwe ji dest dan. Ev yek demekî de ye artêşa Tirkî û grûpên çekdar ve gundên navçeyê Şêra yên wek Mirenas, Malkî, Şivarxe, Kela Şivarxê û Erqemiyê topbaran dike. Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş derbarê niqaşa li ser pirtûka xwe daxînîk belav kir. Daxîniya Demîrtaş bi riya parêzerên wî li ser hesaba wî ya Twitterê hat belavkirin û Demîrtaş dibêje ev neçar maye ku vê daxîniyê belav bike ji ber êrîşkariya medya desthilatê ya ser hêviyên aşitî û demokrasiyê. Hevserokê berê yê HDP'ê daxîniya xwe de gotiye ku her kesê ku daxwaza aşitî dike weke terorîst tê pênasekirin û Ser sedema wê yekê jî diyar kiriye, ji ber ku pêwîstiya wan bi tabûtan heye ku xwe li pişt veşîrin. Pêwîstiya wan bi termên nûcivanên me heye ku tu lêkolînek li ser hejarî, bêkarî û gendelî neyê kirin. Selahedîn Demîrtaş daxîniyê xwe de êrîşa li dijî hunermendê Kurd Ahmet Kaya bîr dixe û dibêje ev şerm heta hetayê ser wan kesan maye û dibêje roj çû û dewran vegeriya û rûmet û nemerdî bû xwediyên van wan. Ev doxêniya Seladîn Demîrtaş demekê de pirtûka bi navê Devran ya Demîrtaş weke şano bajarê Stenbolê hatibû pêşandan û Pervîn Buldan, hevseroka HDP'ê Selvî Kiliçdaroglu, hevjîna serokê CHP'ê Dîlek Îmamoglu, hevjîna Ekrem Îmamoglu, şeredarê Stenbolê Canan Kaftancanoğlu, serokê CHP'ê li Stenbolê lîstikvan Kadîr Înanir û herwiha Başak Demîrtaş, hevjîna Seladîn Demîrtaş di merasîma raberkirina vê şanoyê de amade bûbûn. Ev pirtûka. Selahaddîn Demîrtaş ku hejmareke kurteçîrokan pêk tê sala 2019 hatibû belavkirin. Berî niha pirtûkeke din ya Demîrtaş bi navê Seher jî belav bûbû. Gudariya deng û behsên cîhanê bikin. Karbidestên hikûmeta Çînî daxuyandin, Koronavîrus dibe ku mutasyê bike û pirtir belav bibe. Doktor Nerva piştrast kir ku vîrus ji bazirganiya neqanûnî ya heyvanên çolê li bajarê Çînê Wuhan belav bû. Heta niha 440 nexweş bi koronavîrusê nû ya Çînê hatine nasîn, ne mirov nexweşxanayê mir. Wekî din Çînê vîrus li gelek welatan hatiye ragihandin, nav de Dewletên Yekbûyî, Tayland û Koreya Başûr. Çînê dibêjin nexweşî bi kesek ji kesana ve bi riya pergala respîrasyonê ve tê veguhastin. Li gorî hikûmetê zêdetir 2000 kes têkiliya xwe bi nexweşên vegirtî re heye û ev xistine xeterê ji bo nexweşiyê. Ji bo pêşîlêgirtina vîrusê tevdîrên lezgîn hate kirin, kolan têne valakirin, temendemê de ji welatiyan re tê pêşniyarkirin ku ji bajêr dernekevin û neçin li cihên kombûna mirovan. Temendemê de firotina mirîşkan û heywanan li bajêr qedexe ne. Polîs di rejîmek taybetî de ye. Ji ber belavbûna koronavîrusê ya nû, çarşemê li Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê civînek çavdêrî hate sazkirin. Endamên rêxistinê hayê jî hene ku vîrusê nû xetereya global ya tenduristî cîhanê radigihînin. Berevanî ya Rûsyê ragihand ku li Îdlîbê bi sedan çekdarên êrîşê artêşa Sûriyê kirine û di encamê de 40 leşkerên Sûriyê jiyana xwe ji dest dane û 80 kes jî birîndar bûne. Pevçûn li bajarê Îdlîbê yê Sûriyê didome. Gorî ajansa Interfax ya Rûsyê Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku li Îdlîbê bi sedan çekdaran êrîşî hêzên artêşa Sûriyê kirin û di encamê de 40 leşkerên Sûriyê jiyana xwe ji dest dan û 80 kes jî birîndar bûn. Gorî daxuyaniya wê Wezareta Rûsyê çekdaran bi wesiyatên bombekirî êrîş kirin. Daxuyaniyê de hat diyarkirin di encama şer û pevçûnan de 50 çekdarên cîhadîst hatin kuştin. Her wiha hat zanîn ku çekdaran du jîngehê kontrol kirine. Îdlîb tekane bajar e ku di bin kontrola çekdaran de ye. Di encama şer û pevçûnan de bi deh hezaran sivîl mal û milkên xwe terikandin û ber bi sînorê Tirkiyeyê ve çûn. Roja Duşemê di sibe ve xwepêşandan li piraniya parêzgeh û bajarên naverast û başûrê Iraqê dest pê kirine. Gor zanyariyan li Bexdayê riya navdewletî ya di navbera Bexda û parêzgehên başûrê Iraqê de hatin girtin û çûyîn hatin jî rawestiyaye. Ev demekê de ye pêştir xwepêşandaran Nasiriyê moleta sê rojan dabû hikûmeta Iraqê ji bo daxwazê va bi cî binin, eger bi cî neynin jî dê helwesta wan ya tund hebe. Çalakvan û xwepêşandar jî hevrên xwe ser tora înternetê zêde kirine ji bo xwepêşandaneke mîlyonî encam bidin. Dema ku xwepêşandaran bi hikûmeta Iraqê re diyar kiribûn bi dawî hat û li Bexdayê û hejmarek ji parêzgehên navend û başûrê Iraqê pêvçûn û tundî di navbera xwepêşandaran û hêzên ewlekariyê de derket. Berî çend rojan li qada Teyran ya Bexdayê şer û pêvçûn di navbera hêzên ewleyî û xwepêşandaran de derket û li gor zanyaran kuştî û birîndar hene. Piştî bi dawîbûna wê dema ku xwepêşandaran ji hikûmeta Iraqê re ji bo bersîvdan û cîbicîkirina daxwazên xwe diyar kiribûn, careke din Bexda û hejmarek bajarên din yên Iraqê Xwepêşandanên nerozîbûnê li hikûmetê dest pê kirin. Nûnerê Amerîkayê yê taybet bo Îranê Brian Hook gef li fermandarê şûngirê Qasim Silêmanî yê Feyleqa Quds ya Pasdaran Îranê xwar. Brian Hook ji bo fermandarê ketiye şûna Silêmanî Îsmaîl Qanî got, Eger riya ku Qasim Silêmanî çûye here dê çarenivîsa wê jî wisa be. Hook di gotara xwe ya li Foruma Borî ya Cîhanê Davosê de li ser kuştina Qasim Silêmanî daxuya kirin, Volayeke ku rejîma Îranê nikare cihê wê dagire çêbûye. Brian Hook her wiha got ku dorpêçên Washington li ser Tehranê disepîne ne bi gotinên Wezîrê Derve Cevad Zerîf ji ber kiryarên welatê wî pêk tên. Dadgeheke Tirkî 131 kes ku bi tawanên derbeye dewletê hatine girtîn biryar derxist. Ji girtiyan re ji sê sal û neh mehan heta 45 salan cezayê girtîgehê hate birîn. Serokên berî yên Wezareta Ewlehî û Îstîxbaratê ya Tirkiyê Alî Fuat Îlmazer bi heft û nîv sal û Ramazan Akuyark 45 sal cezayê girtîgehê hate mehkûmkirin. Hewldana derbayê li Tirkiyeyê 15 Tîrmêya 2016 de çêbû. Piştî vebirandina serhildanê heya niha li welêt 80,000 kes hatine desteserkirin, zêdetirî 160,000 xebatkarên giştî ji kar hatin derxistin. Rewangehê Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir, Tirkiye bi tomarkirina navên çekdarên Sûrî ji bo çûna Lîbyayê berdewam e û heta niha hejmara çekdarên Sûrî yên gihîştine Lîbyayê gihîştiye 2400 çekdarî. Rewangehê diyar kir, niha jî 1700 çekdarên opozisyona Sûriyê serbazgehên Tirkiyê tên rayînankirin ji bo Lîbyayê ji bo Lîbyayê bêne veguhastin. Gor zanyariyên Rewangeya Sûrî ya Mafên Mirovan Tirkiye dixwaze 6000 çekdarên Sûrî bibe Lîbyayê. Diyar kir jî di encama şer û pêvçûnan de heta niha 24 çekdarên opozisyona Sûriyê Lîbyayê hatine kuştin. Rewangeyê pêştir jî belav kiribû çekdarên Sûrî bi riya firokeyên Tirkiyê bo Lîbyayê têne veguhastin. Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê ragihand ku firokeyek bê firokevan ya Tirkiyê ji cûre tibê du xistiye xwar. Gor akûntê ya Twîtterê ya Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê hate diyarkirin. Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê firokeyek bê firokevan ya ku navê Hikûmeta Yekgirtî ya Neteweyî ya Lîbyayê li ser e, cûrê tibê du xistiye xwar. Gava ku ala Lîbyayê li vê firokeyê hatiye danîn ev nayê wateyê ku ev firokeyê Lîbyayê ye. Ev ji firokeyê Tirk re lêxistinek û navek xirab e. Navbera hêzên Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê di bin serokatiya Xelîfe Hefter û Hikûmeta Yekgirtî ya Neteweyî ya Lîbyayê di bin serokatiya Feyaz Es Serac de şerek navxweyî birêve diçe. Tirkiye berî demekî ragihand ku vegera piştgirîkirina Feyaz Es Serac dê leşkeran bişîne Lîbyayê. Li gor hîn agadariyan serbazên Tirk gihîştine Lîbya. Herwiha çekdarên Sûrî li ser Tirkiyeyê jî bi gozmek pere diçin Lîbyayê û hejmara wan gihîştiye sê hezaran. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsneftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê werva nûçeyên nanetevî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.